قمنا باستقبال العائدين ما پێشوازیە vegeriên ji Qamişlo û Hesekê kir helbet bi çavdêriya rêveberiya Herêma Efrînê û tîma serokatiyê. ونتمنى طبعا Em hêvîdarin her kesê ku ji ber şoreş û şerên rûdane aware bûye vegere mala xwe. بيوتهم. îro ji bo xelkê Efrînê şahiyeke mezin e û îro li cem me cejn e. Hêvîdarim ku ev şahî ji bo hemû xelkê me yê Sûriyê be. Yanî birayên me yên Ereb vegerin ser malên xwe, em jî li her derê bin ne pirsgirêk e. Bila hemû cîhan vegere ser warê xwe, cem kesûkarên xwe û li ser axa xwe, îro li cem me xelkê Efrînê cejn e. Peyama min ji bo xelkê me yê li derveyî Efrînê ew e ku vegerin herêma xwe. Hemû jî sax û silametin, hem ci Xwedê re kes tiştekî ji kesî re nabêje û rewş ji berê jî baştir e.